Qamişlo Kamer. Baran dibare. Li buhara dil ne wek her care. Qamişlo Kamer. Baran, baran, baran dibare. Li buhara dil ne wek her care. Weke îro di dozdehê Adarê de di sala 2004ê de rojeka reş ji Kurda re hat pêkanîn ji ber ku ew miletê hene yê Kurd di hundirê Sûriyê de li pêşerojeka baş dirênî û dixwest ku bikarê vî miletê hene bigihîne astekî welê ku doz û daxwazê xwe di azadiyê de di welatekî serbixwe û azad û hemî rengên aşîtiyê damezrîne li hundirê vî welatî de ji berekî bikarin ku ev xelkên vî welatî azad bijîn. Nama Encumena Niştîmaniya Kurdî spasiye ji bo we teva. Her wiha spasiya hemû kesê ku beşdarî serkeftina evê rojê bi vî rengê aştî û şaristanî ku em gihayîn ser mezarê va şehîda li vir. Ew berdewam e di kirinên xwe yên xirab û faşist de ji hîzama erebî heta bigihê meselên te'rîb û texîra demografî di hundirên Sûriyê de heta bigihê mentiqekî ku dixwaze pêkhata hemî ji kalbinguhê hev bide ji ber dikarê bimîne berdewam di êş û azarê ku bikişîne li ser vî miletî de. Yê me em ke miletekî Kurdî di hundirê vê de em cizek in ji miletê Sûrî. Em cizek in ji miletê Sûrî bi tevayî ji hemî pêkhateyê me, Ereb in, Kurd in, Krîstiyan in, em hemî li hêviyê ne ku divê em bi hev re xebatekî bikin, em rengekî bidin xuliqandin ku em hemî bi aşitiyane bi hevdu re li ser erdê hakê bijîn. Ku dijminê miletê Kurd wekî mişk û cirda xaka Kurdistanê gez dike ta parçe parçe daqurtîne. Lê miletê Kurd yê binê stirî yê reş digeliya dijminê miletê Kurd e. Miletê ku ev hezarî sala xwîna xwe dirjîne bo paristina jiyanê. Miletê Kurd ne bar berevaniyê di ber mirovatê de dike. Ji lewma miletê Kurd yê bi xwîna xwe û şaristaniya xwe karibe welatekî şaristan di Rojhilata Navîn de ku bibe durişma aşîtiyê û sembola kar û xebatê bibe. Xwişk û birayên hêja, piştî borîna 16.